Gundê Tirindê li Efrînê gundekî mezin e li sala 2002 da an derbas nav sînorê kargêrî yên bajarê Efrînê bûye, ew gundê destpêkê ye li navçeya Efrînê ku li dawiya salên 70 ji sedsalan bîstan de kartol lê hatin çandin. Wek xwediyê pirtûkê dibêje Doktor Mihemed Ebdo Elî dibêje birayê min endezyarê çandiniyê Ebdurrehman Elî ew çandin ser kartola dibêje. Kaniya Turindê ya navdar li binê gund bû. Berê masiyên reş di kaniyê de hebûn û xelkê ew pîroz didîtin. Ew kanî niha miçiqî ye. Li paş gund li ser cihê bêderan gelek kevirên mezin ên avahiyê şûnwarî ji binê xakê derdikevin. Ew jî dest nîşan dike ku ew cihekî şûnwarî û kevn e. Hêja ye em bêjin ku ta niha hejmarek mezin ji şîniyên gund li ser ola Êzîdî ne. Bi xwe ev agahî ji pirtûka Çiyayê Kurmênc, Efrîn, lêkolîneke xaknîgarî ji hêla Doktor Mihemed Ebdo Elî bû. Lê wek her kes zanin gotinê doktor bi dawî bû. Ez dibêjim anha rewşa Tirindê û rewşa Efrînê hemû hatî guhertin. Rengê reş bi ser de hatiye. Piştî dagirkirina Tirka û Kurdên xurên wê ji opozisyona Sûrî û piraniya Kurda ji devera xwe derketine ji ber îşkencê. Spas ji we re.